Axoy li min yabo li min Oy oy li min nemînim dîno. Oy oy li me li min e bêriya mişkîna şewitî oy Ay derane li ber baye wele cigere min risasin dilikê min polaye Erê kiro kêf û heneka min re neke ay şewitî gundê me nêzîke loj me xuyaye Oy oy li min oy ox li min Oy oy li min yabo li min Oy oy li min nemînim dîno. Ez Sarya, endamekê Ma Muzîkê me. Îro me xwest em beşdarî programa we bibin. Spas ji bo ku me we nas kir û em hatin vê derê. Ez ji Ma Muzîkê me. Dersên muzîka teoriyê didim. Dersê piyano û stranbêjî û dengbêjiyê jî didim. Ez 10 sal e nêzî 10 12 sal e di nav van xebatana de me. Yekem ji xwe min dest bi Akademiya Zarokan kir li Aram Tigranê. Piştî wê ji ber hîn pêvajoyan em derbasî Ma Muzîkê bûn. Niha ez li Ma Muzîkê perwerdehiyê didim. Ji xwe şeş sal min beşa zarokan xwend û çar sal jî ez akademiya mezinan de bûm. Piştî ku ez mezûn bûm, piştî demekê yanî me dest bi dersan kir. Piştî wê jî me jin me ava kir û orkestraya mayê jî heye heman demê de. Niha ez di orkestraya jin mayê de hem piyano lê dixim hem jî stranbêjiyê de cî digirim û orkestraya ma de jî Wek xebat jî em heman demê de wek koro û solo di nav vê xebatê de ne. Yanî ji biçûkaniyê de tê, ji ber ku bavê min jî hunermend e, stranbêj jî heman demê de. Wî jî kalikê xwe girtiye, min jî ji bavê xwe girtiye. Yanî min dibistana sîstemê jî red kir, ji ber ku min xwest di nav xebatên çandê de, di nav saziyên me de ez cî bigirim. Di 2012 de min dest bi van xebatan kir, dest bi saziyan kir. Lê beriya wê jî min min û bavê xwe dixwend stranan. Piştî demekê ket zîndanê. Lê hîn jî têkiliyên me li ser ne tenê jiyanî, li ser muzîkê jî heye. Yanî her ku digere îşte dibêje divê hûn li ser muzîkê wisa bikin, li ser muzîkê wisa bixebitin. Hinek stranan û helbestan jî dinivîsîne ji me re dişîne. Em hewl didin stranên wî jî bikin wek albûmek, wek stranên ku ji dengê me bê gotin. Em wisa difikirin, bi malbatî muzîsyen in, xwişka min jî muzîsyen e, birayê min jî muzîsyen e, yek kemanê dixe yek jî çellîst e. Wisa ye, malbatek muzîsyen de dijîm ez. Yanî em dikarin bêjin ji amûra min hinekî dûr e, yanî piyano û dengbêjî hinek dûr hev in ya rastî. Lê ji bo min ji xwe her du alanên min e, dengbêjî jî û piyano jî. Alanan alanên min î sereke ne. Lê yanî helbet yekem ji bavê xwe lê min Eyşe Şen û Xelîl Xemgîn jî pir godarî dikir. Yanî ew ji bo min mînakên herî yekem bûn. Ji ber ku ez bi stranên Xelîl Xemgîn jî mezin bûm. Meryem Xan û Eyşe Can her wekî din. Kalikê min jî digot ez ji wê derê jî bandor bûm. Lê henî Normalde di nav civakê de dibêjin îşte tenê pîr dibêjin stranên dengbêjiyê lê ne wisa ye. Em dikarin bêjin em nîşan didin ku yê ciwan jî û tenê ne em jî şagirtên me yê 10 12 salî jî dengbêjiyê dibêjin, perwerdehiya dengbêjiyê digirin ji me û ji mamoste Şoreş. Yanî em xebatên stranbêjiyê wan dikin, mamoste Şoreş jî li ser dengbêjiyê û stranbêjiyê zêdetir didomîne ew jî. Min stranên rîtmîk pir digotin, lê dengbêjî piştî demekê min dest pê kir. Tenê min ji bavê xwe godarî dikir. Stran ya Lêlê Rihê min yekem gotibû. Yanî wisa tê bîra min, ew wisa maye bîra min de. Min yekem bi wê dest pê kir. Hey lal min xerîbe, hey lal te xerîbe. Hey lal min xerîbe, hey lal te xerîbe. Bê tal û nesîbe Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîbe Xwedê neke kes bê xwedî bê. Xerîbê çi goto, delalê çi goto. Xerîbikê çi goto, delalê çi goto. Cotyar çûne coto bi xerîbê kember firoto. Cotyar çûne coto bi xerîbê kember firoto. Xerîbka ezmana, serdara kizwana bi hesreta gund û cînara. Xerîbka li ezmana, serdara kizwana bi hesreta gund û cînara. Hey lal min xerîb e, hey lal te xerîb e. Hey lal min xerîb e, hey lal te xerîb e. Bê tal û nesîb e Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê tal û nesîb e Xwedê neke kes bê xwedî bê. Yanî ji ser stranbêjî û dengbêjiyê yê ku niha min qal kirin li li ser piyanoyê helbet bi hezarsal ê ku dijîn em ji wan bandor jî bûne ser piyanoyê dibêjim. Lê niha ji xwe em xebata xwe piyanoyê jî û dersên xwe em ji kesê ji Bolîvyayê digirin. Sergio em ji wî digirin. Ew jî kesê ku nas bûye bi nav û deng e. Ew brûsk diçin û tên mayê. Hevalên kemanjen ji brûsk digirin, hevalên piyanîst jî ji Sergio digirin. Niha em dikarin bêjin ne tenê bandor ji xwe yê ku niha nav û dengê wî heye bi me em bi hev re dixebitin jî di heman demê de. Yanî ji xwe min anha jî got sedema ku min dev jî dibistana sîstemê berda ev yanî têkiliya wê bi vê re bû. Ji ber ku wek jin e min dixwest ez biryarên xwe bi xwe bidim, di nav çandê de cih bigirim û hîn jinan re bibim mîna ku jin jî dikarin stranan jî bêjin, dikarin dengê xwe jî bilind bikin û dikarin nav muzîkê de jî cih bigirin. Yanî ya ku herî baş em dikarin bêjin Li pişta min sekinîn malbata min bû yekem. Dixwest wek jinekê ez li ser piyê xwe bimînim û di nav hunerê de cî bigirim. Wek ku we got erê bi her du aliyan jî em astengiyan rûbirû dimînin. Mixabin ji ber ku hem wek ziman hem wek hunerî ji ber ku em deng derdixin û ji ber ku kîtleyek me yê baş ku me godarî dike û ji van saziyên me hez dikin heye ez bawer im hinekî bi wê re Rûbirû dimînin û ev tişt diçe zora wan. Ji bo wê jî çend car hewcî nake mirov ewqa jî veke. Lê mixabin em bi astengiyan rûbirû dimînin û wek jinek bêtir jî em dimînin. Ji ber ku hanî di nav civakê de tê gotin jî işte jinek nikare stranan bêje, jinek nikare nav muzîkê de jî cî bigire. Piçek wisa mixabin ji vî alî de helbet em astengiyan dibînin. Lê ya ku li pişta min derdikeve û dibêje tu dikare li ser xwe bisekine, tu dikare wek jinekê di nav vê civakê de cî bigire hunera xwe malbata min e û saziya ku anha ez lê xebatê didomînim. Ez dikarim bêjim her jin dibe di nav van saziyên me de cî bigirin. Ya ku. Xwe her jinek helbet di dilê we de xwe avakirin li ser nigê xwe kanibe bisekine, biryarên xwe bi xwe bide û nav hunerê de cî bigire. Helbet her jinek xeyala wê ye, lê mixabin ji ber astengiyan nikarin. Ama em dikarin bêjin em dibin mînakek ji bo wan. Her hevalek jin, hevalek xort jî dibe mînakek ji bo wan. Ez kêfxweş dibim ku her ku jinek me nas dike, tê saziya me dixwaze me nas bike û em ji wan re dibin mînak. Ji bo me kêfxweşiyek pir mezin e. Ez hêviya me û tişta ku yekem em dixwazin bigihêjin xeyalên ku li yan li ser wan disekinin û xeyalên wan e em dixwazin bigihêjin wan, em hewl didin bigihêjin wan û em bi hêvî ne ku em ê Van xebatan bi wan re jî bikin. Yê ku di xeyala wan de heye di nav civakê de li ser hunerê xebatên xwe bimeşînin em ê bigihêjin wan. Destmala min şakî reşe Kewam kubar didimeşe Destmala min şakî reşe Kewam kubar didimeşe Kul birînim çavên reşe bi ezîzim ka destmalê her nemalê Xewna şevê çavên reşe bi ezîzim ka destmalê her nemalê. Destmala min ne şaxma te ne min parva nîşan da te. Destmala min ne şaxma te ne min parva nîşan da te. Ezîz were min revîne bişêrînim ez ê bibim bermaya te. Delal were min revîne bi ezîzim ez ê bibim bermaya te. Destmala min şarkişîne lawik were min birevîne. Destmala min şalkaşîne lawik were min birevîne. Tu destmalê.